كرد بيجن برا رومت يعني ناموس لجيبه برا باري نيفيبه. بله مامۆستا ڕاستی وەرگەیە برا دەنگێ متێ وە مامۆستا بلي دەنگێ بلي متێ بلي بەرگەرە بلي دستي خوانت تشكي حطان هوا كهرباء هي دستي خوانت تشكي كتب نبديسا ڕاستە ئەف گوتنا بڕاستی وەرگە یعنی برا مرۆڤ bi şerefê bi namusê bira ew bira parî wî jî nêvcî be ne temam bê jî lê ku mero haşa ne romet û namus bê jî jêra ferq tune ha di qesra de jî rûniştî jî û xwarina wî xweş bê jî jêra ferq nake lê îsanê şeref û namus ti carî kesê xwe nafroşe axa xwe jî nafroşe bi va tiştê hana ku pê jê sûdê bigire ev gotina we lê hîn watê dijî pir hene em naxwaze pir dirêj bikin rast e